Ez ê niha ji we re behsa rewşa dibistaneke gundekî Dêrezorê bikim. Dibistan dibêjim, lê tiştekî wê naşibihe dibistanan. Dersxane di nava tozê de maye. Mesela dema ku şagirt derbasî hundir dibin, nava çavên wan tijî toz dibe. Li vê dîmenê temaşe bikin ji me re hatiye. Dibistana ku derê ye? Ya Hawî Ebû Hemmam e li rojhilatê Dêrezorê. Jêrxaneya wê hûn dibînin, yanî erdê wê çi ye? Hûn ji xwe re hûn temaşe bikin bêyî ku ez zêde li ser biaxivim, hez kir hûn bibînin. Ev dibistan e yanî. Di vir de zarok têne perwerdekirin. Dersxaneyeke dibistanekê ye. Hûn dibînin erd ax e, ne çîmento heye, ne bilat heye, hemû herî ye. Yanî zarok di vê dibistanê de bixwînin îhtîmaleke mezin e nexweş bikevin. Dîwarê wê hemû derizî ne. Temaşe bikin, binêrin. Dibistan di nava çi halî de ye? Li Dêre Zorê. Serokê Sûriyeyê Beşar el Esed û hevjîna wî Esma el Esed roja pêncşemê yanî sibe ne du sibe diçine Çînê. Li ser vexwendina Serokê Çînê Xi Jinping her du Esed li wî welatî beşdarî çend çalakiyan dibin. Piştî 12 salan cara yekemîn e Serokê Sûrî bi serdaneke wiha fermî diçe Sînê. Wezîrê Derve yê Sûriyê Feysel Meqdad û Wezîrê Aborî û Bazirganiyê Mihemed Samir û Şêwirmenda Serokê Sûrî Buseyne Şaban jî di nava şanda Serokê Sûriyê Beşar el Esed de ji bo Çînê cih digirin.